Ji bultena nûçeyên Kurdî ya Berçav FM, dem baş şopînerên hêja. Berçav FM salvegera koçkirina yek ji damerzênerên wê Nîzar Hecî Mistefa bi bîr tîne. Piştî ku komên Îslamî li Cindêrsê ew rivandin û êşkence kirin, nûçe li ser têkçûna rewşa tenduristî ya xortê bi navê Abdurehman Mihemed Tobal tên ragihandin. Endezyar Abidîn Bekir hate girtin li ser rêbendeke rejîmê dema ku ji Efrînê diçû Heleb ji bona dermankirinê. Komên Îslamî carek din agir berdidin daristanên nêzîkî devera Mabata bi behaneya dûvketina endamên YPG'ê. Her wiha agir digihe hin malan û dişewitîne. Şer û pevçûn di navbera DAIŞ'ê û Qesedê di nêzîkî zeviyê tenek yê petrole li Dêra Zorê. Di konferansa encûmenê ya sêyemîn de Emîna Omer û Riya Darar wekû serokên hevbeş yên Encûmena Sûriya Demokratîk hatin hilbijartin. Şervan Derwîş ji ber çavê fim re dibêje, Ti endamên YPG'ê di nav Minbicê de nemane. Di navbereke kin de ji bo piştrastkirina saman û milkan li Efrînê belavokek din hat belavkirin û çavdêr dibînin ku ew ji bo guhertina demografî li Efrînê ye. Heyva Sor a Kurdî li Kobanê dest bi kampanya Luqahên Zaroka dike. Piştî ku du xort li Cindêrsê kuştin berî çar mehan, Koma Ehrar El Şerqiyê tawana xwe li ser xwe dipejîrîne û hewl dide ku xwediyên wan kuştiyan bi dayîna pereyan kerkirin bide. Bi we re bûn ez Mehnaz û hevkarê min Destan, bimînin bi xweşî.